Ji bo lûtkeya mirovî ya cîhanê li Stenbolê amadekarî gihîştin dawiyê. Ji bo lûtkeya ku wê 6000 kes beşdariyê lê bikin, bi hezaran polîs hatine erkdarkirin û devereke mezin jî ji bo lûtkeyê hatiye terxankirin. Saziyên ku piştgiriyê li lûtkeyê dikin jî bi konferans û panelan naveroka lûtkeyê ji raya giştîre radigînin. Son 3-4 yıldır Di salên dawî de fînanseke mezin ji bo harîkariyê berev bû. Lê krîza Sûrî pêdivî mezintir kir. Em jî aktörên herîmî ne û ew sazîne ku rasterast bi penaberan re pêwendîdar in. Lê çavkaniyên me yên darayî lawaz in. Ji bo xebateke maqûltir, em ê hewl bidin ku piştgiriyê bidin vê organîzasyona gerdûnî. katkı sağlamak. Ji bo me ev civên fersendeke mezin e da ku em kar bin karên xwe yên li ser otorîteyên herêmî bi pêş ve bibin. Otorîteyên herêmî xwedîroleke girîng in di çareserkirina van pirsgirêk û krîzan de. Li hin bajaran hejmara penaberan ji nişteciyên bajêr zêdetir bûye. Bo vê jî him bi yekîtiya neteweyan re û him jî bi saziyên dewlemend re hevkariyê dikin em. Ji 125 welatan şande dê beşdarî lûtkeyê bibin, pêncî serokwezîr û serokdewlet jî wê di lûtkeyê de amade bin. Lûtkeya siyaseta cîhanê dê ji bo guftgoyên harîkariya mirovî li hev bicive. Lê daxwaza penaberan tenê ne harîkariya mirovî, lê dîtina çareyekê ji bo ku karibin vegerin welatên xwe. Em dixwazin bêmê mezin îşekî me re bibîne. Mecbur xilas ke. Me vegerine milmek het. İşî me li vir zor e. Em dixwazin vegerin erd û milkê xe. Em vir naxwazin. Ti duruma me bir çîne ve. İşî me li vir nameşe. Milneka me hebe bira melmeketê me ve. Em vir naxwazin bimirin. Ti tişkî me vir de tune. Çavêreyê ku di lûtkeyê de ji bo avakirina sîstemekê harîkariya mirovî guftugo bê nekirin. Di nava du rojan da wê rewşa heyê bê nirxandin û li gorî pêdiviyan jî nexşerê bêne amadekirin. Ravîn Sterk, Rûdaw, Stenbol.